Hejmareke zêdeya koçberan ku piraniyawan Kurd û Iraqî ne li ser sînorê Bîlarûs û Polandayê kom bûne. Xweşderbasbûnekê dijwar û zehmet re amadekirine. Koçber rûbirûyê astengên dijwar ên zerêvanên sînorê Polandayê bûne. Ji aliyekî ve artêşa Bîlarûsê dixwaze welatê wê bi cih bihêlin û aliyê din zerêvanên sînorê Polandayê rê ber wan digirin. Di wê navberê de koçber mane asê, jin û zarok di nav wan hene li gel birçîbûn û westiyayîbûnê. Hezaran xelk lêrê ya bêk rojî. Sibênê înşaallah debte 2000-3000. Koçber vegeriyan mala xwe ya demkî ku daristanin. Li wir dimînin û piştre ber bi sînoran ve diçin. Piraniya koçberan Kurdin. Kurdanî Belarûs kelêya giştî kobotewe penaberîn emaneyê biroyn ew xelkekî zor zor kobotewe ke li ser ew qiseyê ke şew kirdiman witman kobînewe ew hemû kobotewe lewanê li 1000 nefer têpir bikin em ê hate têrane lê 200-300 nefer bê belam her neferêşiyan li benûneratî aileyek hatiwe benûneratî 20 nefer hatiwe 10 nefer hatiwe. Ev jiyana rojane bi hezaran koçberên Kurd, Ereb û netewên din ê ku beşeka wan zêde bi fermî û firokeyê li Mînska paytexta Belarûsê peya bûne. Van rojan beşek ji koçberan ji lêstika siyasî ya navbera Bîlarûs û Yekîtiya Ewropayê sûdmend bûne û beşek jî bûne qurbanî. Heta niha herî kêm 6 koçber li ser sînorê Bîlarûs û welatên cîranê wê calê xweş destane. Serokê Bîlarûsê jî gefa şandina koçberên zêdetir bo welatên endamê Yekîtiya Ewropayê dixwe. Cîgirê Wezîrê Derveyê Polandayê dibêje, Bîlarûsê gelek koçber amade kirine derbasî welatê wî bibin. Sedema vê krîzê vedgere wê yekê ku sala borî Yekîtiya Ewropa, Amerîka û Brîtanyayê ceza li ser Bîlarûsê ferz kirin. Ev jî piştî ku hikûmeta wî welatî çalakvanekî rexnegir desteser kir ku ji Yunanê diçû Lîtvanya. Lê firokaya wî hat neçarkirin li Mînskê deyne û hat desteserkirin.